Peyman Şengalê ya pedekê û Bexdayê hêjî drojê bide. Dîsa ev peyman weke fermaneke nû ya li ser serê civaka êzîdî hatiye pênasekirin, kûdkarê bêgotin berdewama fermana sisiyê tebaha 2014 ne. Jixwe mijara dahatê û nan a gelê başûr tim rojevek xase, herçendî hikûmet vênadê der jî tim bûye rojeveke esasî. Ji ber nebûna dahat û siberoja herêmê, yekane yê zirarê ji vê dibînê gele. Tim gel dibê qurbanê vê. Herî dawî bi dayîna nîvê nîv a mûçe û dîse birîna 310 milyar dînarê Iraqê ji budceya herêmê bû sedema agirgirtina fitîla bombeyê. Di serî de li Silêmanî, Helebce, Kerkûk, Germiyan, Kelar û li gelek deverên din gera bû serhildanê û daxwazan ankir. Tevî ku xwîn hate rijandin jî bû sedema mirina bi dehan kesan jî hêjî ev birîn nehatiye pêçan û didome. Jixwe ji aliyê din ve Kerkûka dibin lepên Tirkmen û Erebân de dikê qêrîn û hawar. Piştî bûyera 16 cotmeha 2017 vekişîna pêşmergeş Kerkûkê, Kerkûk bi giştî kete destê Iraqê û dîse beşikê wê jî Tirkmen xwe dikin lêxwedî û bi temamî mijara erebkirinê ketiye rojevê û rojanek Kurd ji cû warê xwe têne derkirin û Ereb lê têne bicîkirin. Di rewşeke wiha de ne pedeke û ne jî yeneke xwe li Kurdên herêmê kire xwedî û ev rewş hêjî dewame, her diçe xirabtir dibe. Başûrê Kurdistanê salek wiha bi êş û elem li pey xwe hişt û ketina salan û hêviyên wê pirin. Di serî de gelê başûrê Kurdistanê daxwaza siberoj û bidawîbûna dagirkeriyê dike. Li aliyê din daxwazên wan bidawîbûna vê sîstema heyî ku gel piştguh dike. Herçendî sersal bi xemgînî jî hat be pêşwazî kirin, daxwazên ku bi salan li wan hesretin dîse hatin kirin û niyazên xwe yên ji bo salan û pêşkêş kirin. Niyaz û daxwazên têne kirin têne nakin. Ji bo saleke din amîna 2020 neyê jîn, divê gelê başûr di serî de li dijî dagirkerî û zilma tê kirin serî hilde û bibê xwedî helwest. Li aliyê din ji bo divê salê de yekitî û yekrêziyek pêkpê divê hemû çalakî û xebatên ji bo yekîtiya neteweyî de cih bigre. Pêşengiyê ji çalakiyên yekrêzî û yekîtiyê re bike. Dîse ji bo siberoj û dahata zarokên xwe tekoşînek hêxurtir bike.